Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam dibêjîtin, Innallâhe yu'ezzibû'llezîne yu'ezzibûne'nnâse fi'd-dunya. Xwedê Teala dê wana êşînîtin roja qiyametê, ev ê xelkî têşînin dinyayê de. Pêxemberî aleyhî selatû weselam negotiye, Xwedê Teala dê Bisilmana Xwedê Teala dê wî kesî êşînîtin, ev ê bisilmana bêşînîtin. Ne. Wetî yu'ezzibûne'nnâse. Vêca ennâse li vêrê ye. Bisilman bît, yan jî ehl kitab bît, yan jî her kafirekî dî bîtin, heke herbî nebîtin. Yanî însan me dê şer digel nebîtin. Bila ne bisilman bît, ev rike di nav me de weke miletekê bisilman, miletekê kurd, me xêrî bisilman di nav me de hene. Îslametî emrê me kirî em teamuleka baş gel bikin dîf îslametî dîf rênimayet îslametî ye. Ji ber hindê Pêxember got Innallaha yu'ezzibu ellezîne yu'ezzibûne ennase fi'd-dunya. Xwedê Teala dê wana êşîn roja qiyametê evê îz'aca xelkî dikin û xelkî têşînin. Vêca ev xelkî henê bila ne bisilman bît jî. Heke bisilman jî bît hêj xirabtir e. Bes ne me'na wê ev e ev heke evê ne bisilman çi qedir û qîmetê xwe nîne. Ev şexsê ebdîne xeyrî Rebbul Alemînî diketin. Nik Rebbul Alemînî qedir û qîmetê xwe nîne. Bes di dinyayê de wek beşer teamul li gelê te kirin wek beşer. Ve leqed kerremna benî Adem. Rêza lê hatiye girtin. Ev e. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam dibêje nîne bisilmanek hebîtin, nîne bisilmanek hebîtin, tiştekî biçînîtin. Tiştekî biçînîtin. Vêca însanek negotî bisilman, gotî fe ekele mînhu însanun ew dabbe. Însanek jê bixotin, vêca ev însan henê çi bisilman bîtin an jî xeyrî bisilmanî bîtin. Bêtin ji evê dara henê evê qiyê henê bixotin yan jî heta heywanek jê bixotin îlla dê bi xudanê wê çi bîtin îlla kane lehu sedeqe. Dê bi xudanê çi zivrîtin? Sedeqe û xêr dê zivrîtin. Yanî vê gavê tu di avê de şexsekî bila ne bisilman bî jî. Yê tênî ye Xwedê Teala dê bi te bi xêr nivîsîtin. Ya ebdîne xeyr Rebbil Alemîn diketin. Tu nesîhet ke. Wacib e ser te çi tişt e tu nesîhet bikî rika dirist nîşa bidey. Îna Xwedê Teala çi got? Got, La yenhakumullahu anillezîne lem yuqatîlukum fiddînî ve lem yuxrîcukum min diyarîkum en teberrûhum ve tuqsîtû îleyhim. Îna Xwedê Teala gotî, Xwedê Teala nehiya hewe naketin hîn evit hîn nederê xizbiş malat xwe. Îz'aca hewe nekir bîtin. Bila muşrik bin jî madem mirovit hewe ne, teamula mirovayniyê digel bike. En teberruhum birrul walideyne babê te çakiyê digel bike heker xwe ne bisilman jî bîtin. Ve in cahadaka ala en tuşrike bî ma leyse leke bî ilmun fela tutihuma. Got xwe nedê bo bi emrê Rabbil Alemînî. Bes ve sahibhuma fid dunya ma'rufa. Çakiyê digel bike başiyê digel bike. Ev dike li Ewropa şexsê heyî kurê kî dê bisilman bîtin. Ne me'na wê ew e rabîtin vêca babê xwe bikujîtin dêka xwe bikujîtin. Ne. Sahibhuma fid dunya ma'rufa. Got xwe nedê bo şîrka wana. Belê çakî û başî digel bike wek mesele dinyayê. Heke em bê sekînê Xwedê Teala bi serahet dibêjîtin Wela tesubbu ellezîne yed'ûne min dûnîllâhi feyesubbullâhe edwen bigheyrî ilm. Tu zanî ev ke şexsekî ebdîniya darekî diket, ebdîniya berekî diket, ebdîniya şexsekî diket, ebdîniya şeytanî diketin. Çênabîtin tu li nikwî xeberê bîje şeytan, şeytan xelas şeytan. Bes tu çênabî tu xeberê bîje şeytanî li nikwî. Boçî feyesubbullahe edwen bigheyrî ilm. Ew jî paşê dê xebera bêjine Xwedê Teala, dê xebera bêjine Pêxemberî aleyhî selat weselam bi nezanî. Bi xwe nebêje ve îslamet ya min e û ez ez ram dînê xwe bela bikem vê rêkê. Ne, ev rêke ya xelet e. Rêka rast û dirist ew e ya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşan bide bi rêz û îhtîram. Xas di cihekê mirov cîranê yek bîtin, heqê li ser mirovî heye.